Ev ave. Ne bejin emnizan ave. Mesela me tiştek bine. Ev jî paketa cixareyê em ê wan her duyan îro bidin berhev ger hûn bêjin çimaya wê em paşeqal bikin. İnsanekî normal rojê jê re 2 litre av lazim e. Divê 2 litreya avê vexwe loma me 4 qedeh danîn şûşe danîn vê derê her yek 9 litre ye. Li marketên mezin û ew marketên ku li her cîhan hene, ew marketên ku navê wan bi 3 tîpanin ku em naxwazin navê wan bêjin ji bo reklam çênebe, li wan marketan ev av bi 2 TL û nîv e. İnsanek 4 avan vexwe yani 2 litre vexwe dike 10 TL, yani jê re 10 TL lazim e. Ev jî paketek cixarê ye li wan marketan teqrîben 4-5-6 TL ye. Pêdiviya me bi vê heye? Na. Pêdiviyekî zanistî tune ye. Lê bi vê heye, bê vê em nikarin bijîn, ji me re rojane 2 litre av lazim e, lê bê vê em dikarin bijîn. İnsanên normal divê 2 litre vexwin, lê piraniya me 2 litreyan ve naxwin. Hinek litrekî, hin însan hene kêm avê vedixwin, lê 2 litre lazim in. 2 litre em vexwin jî em 10 TL didin, lê ji bo vê yekê em 5-6 TL didin. Hin kesên me jî hene ne paketek, paket û nîv 2 paket careyan dikişînin. Her têde 20 heb hene, 2 paket. Teqrîben 400 TL'yî rojane pere didin. Gelekê me 10 TL nadin, lê gelekê me 100 TL didin. Çima îro em qal dikin? Îro roja nekişandina cixarê ye. Yan jî roja bikar neanîna tûtûnê ya dinyayê ye. Rêxistina tenduristiyê a dinyayê sala 1987 de ev biryar stendiye, ji wê demê ve ji bo îro yani ji bo 31 Gulanê balê dikişînin ser vê yekê û dixwazin 24 saetan însan tûtûnê bikar neynin. Em çi dikin? Em kartînin. Zirar e erê. Ji bo çi zirar? Ji bo tenduristî. Ji bo çi zirar? Ji bo aborî. Ji bo her tiştî. Tiştê ku bi faydeye em venaxwin, lê tiştê ku zirar e em vedixwin. û îro qet nebe em îro nekişînin. Dema em nekişînin em ê çi bikin? Em ê 5 TL, 6 TL yan 100 TL'yî em ê bikevin karê ve ew pere di bêrîka me de bimîne. Wekî din em ê çi bikin? Yên ku cixareyê dikişînin û yên ku nakişînin ji alî tenduristî ve gelek ferq bi wan re heye. Doktor yan jî pisporên vî karî dibêjin yên ku bixwazin dikarin 7 rojan de dest ji cixareyê berdin. Cixare dibe sedema çi? Dibe sedema gelek nexweşiyan. Dibe sedema gelek kanseran. Wekî kanserê pişkê, kanserê dil, nefeskirtin û dayînê de problem çê dibin ji ber cixareyê. Cixare dibe sedema diyabetê, dibe sedema nexweşiyên mîdeyê, yani dibe sedema gelek tiştî. û dema mirov dev jê berdide, dibêjin di 15 rojan de di dayîn û girtina di gera xwînê de û di oksîjena mirov de pêşketin çêdibe. Yani piştî ku em dev ji vê berdidin bi 15 rojan, tiştên erênî xwe nîşan didin. Piştî salekê ew talûkeya nexweşiyên ku me qal kir ji dibe sedema kanseran, piştî salekê ew nexweşî ber bi sıfrê vetê. Yani ji ber cixarê çêbûna van nexweşiyan ber bi sıfrê vet. Têlê xilas nabe. Piştî 5 salan yên ku dev ji cixarê berde, piştî 5 salan ji van nexweşiyan, nexweşiyên ku cixare dibe sedem bi temamî xilas dibe. Piştî 10 salan çi dibe? Piştî 10 salan asta laşê yê ku cixare dikişîne û yê ku cixare nakişîne tê
heman astê ji alî nexweşiyan ve. Bifikirin hûn vê dikişînin hûn rojane 500 TL xwe didin bi ser de dibe sedema nexweşiya we belkî mirina we û dema hûn dev jê berdidin piştî 10 salan hûn tên asta kesê ku hiç nekişandiye. Ê baş e hewce dike mirov vê bikişîne. Yani na bigiştî dibêjin hewce nake yani tu nekişînî jî dibe yên ku nakişînî jî hene. Mesela ez nakişînim. Em nekişînî jî dibe îro çîviyeke gulanê roja bikar neanîna tûtunê ye. Em jî tûtunê bikar neynin. Wê çi be? Em perê xwe nedin vê, em avê vexwin, pereyê mayî jî em avê pêşkêşî hevalê xwe din bikin. Yan jî em çayekî pêşkêşî wan bikin. Bila îro jî sohbeta me ev be bi hêviya ku hûn bi tendurist bin û hûn dev jê cixareyê berdin.